Esselamu aleykum. El-wela wel-bera çi ye? Dilsozî û redkirin. Eslek ji eslê tewhîdê ye. El-wela me'nahu mehabbetul mu'minîn we muwalatuhum. Dilsozî û hijêkirina mu'mina û piştgiriya we û alîkariya we. El-bera redkirin yanî buğdul kafirîn we muadatehum wel-bera'etu minhum we min dînihim. Dijminatiya kafira û nefretkirin ji we û ji dînê we û ji ef'alê we. Xwedê Teala dibêje, La tecidu qewmen yu'minûne billâhi wel yewmil âxiri yuwaddûne men haddallaha we resûlehu welew kânû âbâ'ehum ew ebnâ'ehum ew îxwânehum ew eşîretehum. Divê ti carî tu nabînê miletek ku îman bi Xwedê Teala û roja qiyametê eyne dostaniyê didine dijminê Xwedê Teala û pêxember. Heta ku evê hanê bavê wa, zarwê wa, birayê wa yan jî eşîra wa bin. El-Bexewî rehma Xwedê lê bê di tefsîra vê ayetê de dibêje, Divê exbar enne îmanel mu'minîn yefsudu bi muwaddetil kafirîn. Divê bi dostaniya kafira îmana mu'mina diçê. Her du bi hevdu re nabin. Sa'dî rehma Xwedê lê bê divê la yectemi'u hâzâ ve hâzâ. Îman, Xwedê Teala, û dostaniya kafira di dilekî de nagine hev. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Ewthequ urel îman el muwalatu fillah wel muadatu fillah wel hubbu fillah wel buğdu fillah. Divê girêdanê îmanê ê herî qewîm, dostanî ji bo Xwedê, dijminatî ji bo Xwedê, hijêkirin ji bo Xwedê û nefretkirin ji bo Xwedê. Ji ber vê yekê gereka dostaniya me, alîkariya me, piştgiriya me ji mu'mina re bê, ji misilmana re bê. Ew misilmanê hanê kurd e, tirk e, ereb e ne muhim e. Ya muhim misilman e, ehlê sinetê ye, birayê me ye, gereka em piştgiriya wî bikin. Û dijminatiya me jî gereka ji kafira re bê û ji fasiqa re bê. Ew kafirê hanê, ew fasiqê hanê çi kurd bin, çi tirk bin, çi ereb bin dîsa ferq nake. Û bimên di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.